Dema we xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM, ji xwe wek her xelekê carek din em li we vegeriyan bi xelekek nû, bi gotinek nû, gotina me îro jî ku me hazir kirî dibêje, Di her dilekî de şêrek heye, gelo wateya vê gotinê, mena wê em nas bikin? Ji xwe niha em li nava kolanê bajarê Dirbêsiyê ne, em ê ji welatiya bipirsin, gelo ka çi wateyê didine, wê bizanibin yan jî nizanin. Merhaba. Ehlem sehla ser çavan. Çavê baş î? Baş im sax bî. Ma Xwedê mîrê te be. Em te nas bikin? Asim, Asim ji Dirbêsiyê. Asim tu çi karî dikî? Qesab, ez qesab dişixulim. Saeta te xweş bê. Asim gotinek vê pêşiya heye dibêje dibêje di her dilekî de şêrek heye. Di her dilekî de şêrek heye. Ka wateya vê gotinê Mana wê ji min re şîrove bik. Mana vê gotinê no însan her însanek ku xwe dibîne, eslê xwe dibîne, ino xwe xwe însankî mezin dibîne, ne kêm e, ne tirsonek e yanî yanî her dilek şêrek e, însan xwe wek şêr dibîne. Aha wilo yî. Mana xwe ev dide no însan xwe xwe kêm nake, însan xwe însankî xwe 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 wek şêr dibîne, wek şêr. Ha. Me gelek spas dikin, saet xweş. Sax bî jî sax bî ser serê me. Merhaba. Ser çava ehle û sahlen gelkî bi xêr. Çawayî baş î? Sax be Xwedê ji we razî bi ya ehle û sahlen. Em te nas bikin? Ebdisselam Rembo ji bajarê Dirbêsiyê me. Tu çi karî dikî birayê Ebdisselam? Xwedê mehella me xidra û fewakîya yê. Şixulê te çawayî baş î înşellah? Xwedê elhemdulillah baş e li gor wextê baş e normal îdare dibe. Elhemdulillah Xwedê bikê. Gotinê me pêşiya heye. Dibêje di her dilekî de şêrek heye. Ka wateya vê gotinê tu ji me re bigota bê çawa bû? Yanî her kes xwe mêr dibîne, yanî kesek xweşkesî di vî zemanî de naxe. Ev eya îrada Rebbil Alemîn e, yanî heta tu dibînî însanî hûr in, biçûk in, li ber girsa sekinî dibê tu tu xwe ji min mêrtir dibînî çawa ye? Yanî îrade ji hundirê dil tê ne ji şexsiya însan ke şekil tê xuyakirin. Însanê şexsî her însanek di şexsiya xwe de qewetek cebar dibîne. Xwe hemberî xeyrî xwe dibîne û di vî zemanî de bi rastî kes nema kare xwe ji kesî re daxe. Her însan xwe qaşî yekî din ê dibîne, muqabilî xwe wilo dibîne. Ê bi raya min de ev mana wê ye. No her însanek xwe wek xeyrî xwe mêr dibî û bi xwe ser wî jî dibîne. Heta ku kare di ciyanê dewam bike dibê xwe ji alimê xurtir û mêrtir bibîne. Wextê her yek xwe qels bibîne û ê xwe dûrî milet bibîne nikare di nav civatê de bê xwedîkirin. Ev ê mana wê di bala min de ev de ye. Te gelek spas dikin saet xweş malê ava. Bi xêr hatine çavê min in ahlen we sehlen. Merhaba. Serçava ehl û sehla. Çay rehet e? Sax bi spas ya dikim hûn çawa rehet in baş in? Sax bi gelek spas. Em te nas bikin? Ez bavê Cuma ji bajarê Serêkaniyê me. Serêkaniyê yî? Ê wet'ê te li vê derê çawa yî baş e? Xwedê wed'ê min gelkî baş elhemdulillah. Em gelkî kêfxweş in. Bajarê me ye ev jî bajarê me yanî bes ev demek zû de el vê dekê me. Teb'en niha aneka Serêkaniyê jî vegir jî ez venagerim. Ez bûm miletê Dirbêsiyê yanî giş dostê min in, giş biranê min in, giş merivê min in, giş ehlê min in. Ser sera, ser çava ji xwe em giş bajarekê in li her deverekê di Rojava de û ji xwe te dî me dixwest em ji te bipirsin gotinek me pêşiya bû. Gotina me pêşiya dibêje di her dilekê de şêrek heye. Ka wateya vê gotinê te ji me re bide zanîn? Ê veya dilê me ra ye. Her malek, her însanek, her xortek, xortê me yê kurda bi zebit ha, xortê me yê kurda ez ji te re bêjim, giş şêr in. Îro tu hatî tu bela xwe min bide. Temam. Ez ê te biseyirîm bes wexta te neseyirîm ez jî wek te şêr im. Gava tu ji wir hatî min wek şêra, ez ê jî hember te bisekinim ya ez ê muqabilî te bisekinim wek şêra. Yanî ez jî şêr im, ez xwe ji te re danaxim. Ez kanim tu çi bixwazî jî ez kanim rabim hemberî te bisekinim bi ber millet dema ku heger tu tu li me ayl bi. Bes wexta welleh el te ayl bim belkî ez hebkî te bisayirînim ez ji te re bêjim xêrê û qisûrê efû bike em bi tişkî bi rihê biratiyê bi rihê hevaltiyê derbas bikin. Em spasiya we dikin ser çavê min. Em jî te gelek spas dikin saet xweş. Ser çavê me ehle û sehle gelkî bi xêr ser çava. Belê temaşevan û guhdarê me li vê derê em digihên dawiya xeleka xwe. Xeleka ku bi gotinekê me hazir kiribû gotina me pêşiya digot, Di her dilekî de şêrek heye. Wateya vê gotinê jî hat xuyakirin. Ji hinek welatiyan me pirsî her kesekî û wateyek dayê. Lê wateya wê a esasî jî dibêje, Her kes bi hêza xwe yê, her kes ji xwe razî ye, her kes jî xwe mêr dibîne. Li vê derê em dikin dawiya xeleka xwe heta xelekek din bimînin di nava xêr û xweşiyê de xatirê we.